Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sohbeta me yê derheqî wa çeşîtê malê ku zekat di wa de lazim e. Em ê behsa enwaê malê ku zekat di wa de heye em ê bikin înşeallahu teala. Ka zekat kîja malî de heye ser kî lazim e. Suala ewel acaba di gayrî muslim gava zekatê bidê jê tê qebûlkirin yan na? Müslüman, alimê Müslüman hemî muttefiq bûne ku fardek fardekî ji fardê zekatê ew e ku gereka yê ku zekatê bidê Müslüman bê. Ê gava şexis İslam ayî tine bê tarîqa ewla zekat bidê jî jê nayê qebûlkirin. Rabbê İzzetê derheqî amelê kafira da hat bêjê ve qedimna ila ma amilu min amelin fecealnahu hebaen mensura. Tiştê ku kafira kirina ji amel em hemî wî amelê wa heba yanî bêfayda, bêmenfeat em digerênin. Demek kî amelê ku Xwedê qebûl bike gereke kişî şexis mumin bê û mumin jî amelê wî jî xaliş bo Xwedê bê. Ancak ev heye Ew kafirê ku Xweda rehme bi şefqeta bi merhameta hîsabê cezayê wî yê ne weke wî kafirê bê merhamet û bê şefqet bê. Yani ولها سبعة أبواب ولكل باب منها جزء مقسوم. رب عزت دبê cehennem heft deriyê wî heye. Her derîkî, her tebeqekî li gorî wê, li gorî kufra kafira xwediyê wê hene. Yani di edaleta Xweda Teala Ebu Talibê apê pêxember û Ebu Lehebê apê pêxember nabine yek. Yekî 42 sala pêxember Ebu Talib muhafaze kiriye û yekî jî her neyartiyayî kiriye. Kesinlikle her du jî cehennemê de ne lakin ezabê Ebu Talib û ezabê Eba Leheb nabe yek. Sualekî dî tê kirin dibê eceba malê sebî de di malê şexsê dîn de zekat heye yan na? Xulasa ev e, malê sebî û malê însanê dîn zekat tê de wacib e. Çünkü ev heqeke xwe bi mal ve digirê, saqit nabe bi biçûçkatiyê û bi dînîtiyê. Ferq nake malê çi bê, malê zarokî, malê însanê dîn çi bê, çi çeşît bê, illa zekat tê de lazim e. Ancak gava hinek pere ji xwe re jê re weliyê wî dabine dabê berhevkirin ji bo xwendina wî ji bo darûrî ihtiyaciyê wî ew xaric. Ama tiştê zêde ihtiyacê wî asîl weliyê wî mecbûr e ji wî malê sebî jî ji malê dîn jî gereka zekatê bide. Malê ku zekat tê de wacib Rabbê İzzetê tam tefsîl ew çeşîtê malane gotiye li birê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem beyan kiriye. Beyana wa enwaê malê ku zekat tê de lazim. Li hêviya pêxember hiştiye, emrê pêxember kiriye ku beyan bike. Ancak dîsa em di Qur'anê de dibînin ku hinek mal Xwe Teala behsa wa kiriye. Mesela zêr û zîv. Derheqî wa de Xwe Teala dibê wellezîne yeknîzûne zehebe wel fidde ve la yunfiqûneha fî sebîlillah febeşşirhum bi'ezabin elîm. Ew ê ku zêr û zîv stok dikin, di riya Xwedê de nadin, mizgîniya ezabekî elîm bide we ya Muhammed. Yani tênê ku yek ji wî û yek ji wan new'ê ku zekatê de lazim ji mal zêr û zîv e. Dîsa di ayetekî de em dibînin Ku Xweda Teala zîraet û fêkî derheqî wa de hat bêjê, Kulû min semerihî za esmera we atû heqqehu yewme hesadihî. Ji fêkiyê wî bixwin wextê ku fêkî da, ancax wextê hesada yê hat jî heqê feqîr fuqara jê derxin. Ji kesba tîcaretê dîsa Rabbê Izzetê behsa kesba tîcaretê de ha gotiye, Ya eyyuhellezîne âmenû enfiqû min tayyibâti mâ kesebtum. Ey mu'minê ku we îman aniye, ji wî tiştê helalî ku we kesb kiriye tiştekî jê bidin di riya Xwedê de. Xwe Teala Dîse behsa ku ji maden û ji xerî madena jî zekatê bê derxistin ev ayet gotiye. Ve mimma axrecna lekum minel ard ji wî tiştê ji erdê me ji we re derxistiye binfiqênin dîsa Xwe Teala dibêje. Ancak Emrê pêxemberê me bi vê ayeta umûmî kiriye, Xuz min emwalihim sedeqe, gotiye Muhammed ji emwalê we zekatê derxe, tutahhiruhum ve tuzekkihim biha. Tê bi derxistina malê we ku tu zekatê jê derxê, tê wa jî tahir bikê, tê wa ji guneha jî paqij bikê. Tênê li vê dê Rabbê Izzetê mal bi bi am gotiye her çeşîtê mal dikeve bin de. Di ayeta dîse dîse Xwe Teala dibê we fî emwalihim heqqun lissaili wel mehrûm. Di emwalê wa de, di malê wa de, nabêt filan malê wa de, di malê wa de heqqê saîl û mehrûma heye. Yani me fêm kir ku Rabbê Izzetê heme tiştekî ku mal bê emrê wî heye ku zekat jê bê derxistin û heqê feqîr û fuqara jê bê derxistin. Malê ku zekat tê de wacib e şert newî hene. Ew şert çi ne? El mulku tam. Wextê ku mulk gereka yê te bê heta ku tu mecbûr bê zekatê jê derxistê, jê derxê. Yani mulkê te ye di destê te de ye, heqê xeyrê tê de tune ye, Dikarê bi îxtiyariya xwe tê de emel bikî. Ji bo wî qasî em meyzênin însanekî ku tiştek kiriye ancak hê qebd nekiriye, ji ber ku neketiye destê wî de ne mulkê tam e, zekata wî naderxê. Hinek mulk hene Ne mulkê ti kesî ne, ne mulkê malikekî wî mueyen tune ye. Wekî malê destê hikûmatê de. Diyelim ki hikûmat zekatê bidê hevdû, ev vergiyê ku hikûmat distênê zekat di wa de tune ye çunku malikekî wa yî mueyen tune ye. Ew dibe malê ummetê tev. Ji bo wî qasî em malê destê hikûmetê de gereka em malê hikûmetê nizanbin em malê milletê ye. Ew erda ku weqfa li ser camiya ye, ser medresa ye, li ser feqîra ye. Ew erda ku ne li ser şexsa ye. Ew weqfa ne li ser şexsa zekat di wa weqfa de jî tune ye. Ama gava weqfa li ser zuriyeta xwe, weqfa li ser şexsekî mueyen tiştekî bêxê weqf weqif de ew hingî elbette ê zekat tê de hebe. Yek jê jî malê heram zekat tê de tune ye. Çimku malê heram jî nê xwediyê xwe ye. Yekî meblexekî mezin nêzîkê 40 pas îdiyelim kî gasp kiriye, diziye û sal jî sere wergeriya zekatê de tune ye. Çimku ne malê wî ye. Gereke vegerênê wî malê bide xwediyê wî. Sualekî hadî tê kirin zekata deyn çawa ye? Bera em bizanbin deyn deynê mirov xelqê di çeşît in. Deyn deynê mirov carna li hineka ye mercûl eda ye. Yanî mirov texmîn dike ku yê li mirov bizîvirê. Yê ku deynê mirov lê ye însanekî halxweş e dibêje deynê te li min e hingî gava sal ser wî deynê mirovî li ba xelqê qediya gereke mirov zekata wî deynê mirovî li ba xelqê jî mirov derxê. Digel malê xwe yê hadir de. Ama hinek deyn hene gayrî mercûn exsawa. Yani heye werê heye newê. Yani diyelim ki te deyn daye yekî topa avêtiye. Feqîr e nikarê bidê te. Yan jî te deyn daye yekî û înkar dikê. Şahidê te jî tinin ew hingî wextê ku ew mal hate destê wî yê zekatê bide. Ancak diyelim ki deh sala destê wî de ma pey deh sala hate destê te malê te gihaşte te di vir de Mezhebê Îmamê Malik tê teqwiyekirin yê zekata salekî tenê bidê. Ama li gorî hinek mezhebê dî gereke zekata deh sala li ba xelqê deynê yî maye heta ku ew deynê wî ji ewkê nekevê ji nîsabê nekevê gereka zekata wa bide lakin mezhebê Malik de sa ew maye yani ê deynê salekî bide deh sala jî deynê li ba xelqê ma gava hata destê wî ê deynê salekî bide. Xweda Teala me bigerînê ji wayê ku zekata xwe de qusûrê nakin û zekata xwe fî sebîlillah didin û bexîliyê bi mal nakin, sexawet ji tebîetê wa ye û ji cimrîtiyê xwe muhafeze dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.